Di vê demê de wexta me behsa çiyayên Kurdistanê dikir, me tim qala aliyê siyasî dikir, gavên ku ji bo pêvajoyê bêne avêtin. Lê me tu carî behsa jiyana gerîla ya li wan çiyayên asê û bilind me qal nekiriye, me ne jî aniye ziman. Herî dawî Ajansa France Press, AFP, çûbû çiyayê Kurdistanê û gerîla dîtibûn. Helbet gelek agahî û hevdîtin jî di derheqê wê serdanê de hatin belavkirin. Lê rastî jî îro me hindek nivîs dîtin û me hindek gotinên gerîlayan dîtin pir bandor kirin û em dixwazin niha wan bi we re bi parve bikin. Li wê derê nûçegihanê ajansê şervanek yan jî gerîlayeke jin navê wê Şerda Gabar dibîne. Ew bi rûyekî bi ken ji wan re dibêje, Dibe pêvajoyê dest pê kiribe lê ev nayê wateya ku em ê terka çiyayan bikin. Her çiqasî gav bêne avêtin lê wê rê û rêbazê jiyana me her ev be. Û dîsa berdewam dike, dibêje ku ez tu carî ji xwezayê natirsim. Lê belê di dema ku ez erebe û dûmana wan dibînim, ez qet ewlehiyê di hundirê xwe de hîs nakim. Her wekî ji wan re dibêje ku ev jiyan li me nehatiye ferzkirin û sepandin, lê belê me bi xwe hilbijartiye. Ji wan re piştrast dike ku têkoşîn û berxwedana wan li vê derê bi dawî nabe, berova jî ew derbasî pêvajoyeke din dibin. Nuqteyeke din ku bal kişandine ser wê yekê ku di dema gerîlayek wan ji wê herêmê derdixîne erebeyê dajo. Ji wan re dibêje ku ez bi çavgirtî dikarim di nava van çiyayan re bi erebeyê bimeşim. Ev gotinên han tê wê wateyê ku têkilî û eşqeke mezin di navbera çiyayên Kurdistanê û gerîla de hatiye sazkirin ku bi dehên salan e li wê derê li ber xwe didin, rûmeta wan çiyayan û pê re rûmeta Kurdistanê bi tevahî li hemberî van dagirkeran parastine. Vê gavê jî dibêjin eger tê xwestin em gavekê ji bo aştiyê jî bavêjin helbet ew ji bo yê amade ne, çimkî hilgirtina çekê ji roja yekem ve ji bo pêkanîna aştiyê ye.